Heram kin seyda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حمد بصن هر شبي الله رب رب العالمين صلاة والسلام خدا رسول پیغمبر من سيد السرور وريزان وسروك من محمد عليه الصلاة والسلام. و li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku diriya Xweda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayên ku pêr hêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 27 ê meha Tebaxê ji sala 2019 an roja sêşemê li gundê Xelîla li camî em vê dersa dixwînin ji kîtaba Eqîdetut Tewhîd. Asa tewhîdê ya eqîdê ya. Bi mala Müslim re di behsa çi de ya? Tewhîda uluhiyetê. Yani îlahtiya Allah em bêjin yek yek yekîtiya îlahtiya Allah îlahtiya wî em yek bidêrin û ji xwe dawa hemû rasûlan jî ev tewhîda uluhiyetê bû. Yani hemû rasûla dawa qewmê xwe dikire ban tewhîda uluhiyetê. Yani ji Allah pê ve ti îlah nînin. Vêga kafira tewhîda rubûbiyetê bi mana ku Xwedê Teala her du azman xuliqandiya, Xwe Teala rizq didê, Xwe Teala dikê bi şev, dikê bi ro, ew rizqê heywanata û însana didê wa kafira ev tişt qebûl dikir. Yani ku ji Allah pê ve ti xaliqekî dî, ti raziqekî dî nîna. Lê belê uluhiyet, tewhîda uluhiyetê qebûl nedikirin. Ku bêje Allah pê ve ti îlahê din nînin, ha qebûl nedikirin. Dibê uluhiyet çi ye? Mana îbadet. Yani ji Allah pê ve îbadet ji ti kesî dî re nayê kirin. Îbadet çi ye? Yani ku ho jê re teslîm bê, ho biya wî ke tiştê ku Xwedê gotî bike bike, ku gotî neke neke. Tewhîda uluhiyetê çi ye? Îfradullahi Teala bi ef'alil îbadî. Em bêjin Allah bi tenê fêlê îbada dike. Elletî ku yef'elûneha ew ef'alê ku em dikin ala wecih teqerrubî li ser va fi'lê ku em dikin ji bo ku em xwe nêzîkî Xwedê bikin. El meşrû' ê ku Xwe Teala izn û destûra me tê de daye. Ha evan ef'ala yanî evan îbadet û taetê ku em xwe pê nêzîkî Xweda dikin ê meşrû' evana gere ji Allah tenê re were kirin. Îfradullahî Teala. Ji Allah tenê re were kirin. Weke dua. Mesela ji Allah tenê re dua were kirin. Yani em dua em ji Xwedê bixwazin. We nezrî. Gava te nezre kir ji Xwedê tenê re. We nehrî. Qurban te guran ji Xwedê tenê re. We recayî hêvî ji Xwedê tenê gere were kirin. We xewfî tirs ji Xweda tenê gere tirs were kirin. Yani em ji Xwedê bitirsin. Em ji kesî dî netirsin. We tewekkulî. Û spartin, tewekkul, em xwe tewekkul û spara xwe bidin ser Xwedê bi tenê ne ser ti kesî dî. Rexbet, bila eşqa me li ser Xweda tenê hebe, eşqa me li ser tişekî dî nebe. Wan rehbetî, tirsa me bila ji bo Xwedê bê ne ji bo kesî dî bê. Wel înabetî û tewbe bal Xwedê tenê bebe, poşmanî û tewbe ne bal ti kesî dî bebe. Ha wa haza new'e mîne tewhîdî, ha ev texlîtê tewhîdê, ha ev şeklê tewhîdê, huwa mewdû'u da'wetu'r-rusûlî, mesela dawa hemû resûla, min ewwelihim îlâ axirihim, resûlê ewil yanî pêxemberê ewil ji Adem û heta pêxemberê dawiyê hemû resûla eyn tişt gotiye. Qala Teala, Xwedê Teala wiha dibêje, Weleqed be'esna fî kullî ummetin resûlen, Muheqeq di her ummetekê de me resûlek şiyandiye. Me ji her ummetekê re me resûlek şiyandiye me gotiye çi? En i'budullaha, îbadet ji Allah re bikin, yanî ji Allah tenê re teslîm û berdest bibin, wejtenîbû taxûte û xwe ji taxûta dûr bikin. Xwe ji taxûta muhafaza bikin. Taxût kî nin? Yanî ji xeynî Allah, ji xeynî Rebbê alemê ê ku qanûn û nîzamekê, sîstemekê çêke û berê însana bidê va qanûna ew dibê taxût. Her çiqa bi devê xwe nebêje jî ez Rebbê we me. Her çiqa bi devê xwe nebêje jî ez taxût im, ez îlahê we ma. Her çiqa vê eşkere eşkere nebêje jî wexta ku zidî qanûna Îslamê qanûneke din derxist û ji însanan re got gel însan e hûn ê biya va qanûnê min bikin, ew xwe îlah û Reb qebûl û îlan dike. Yan em qanûnê wî qebûl bikin, em qanûnê wî ser qanûnê Xwedê re wadê ku em bigirin, hingî mana ku me wî ji xwe re kiriye Rebbê xwe, her çiqa me bi devê xwe negotibê jî. Naxwe her Resûlî ji qewmê xwe re gotiye îbadet ji Allah tenê re bikin û xwe ji taxûta dûr bikin. Taxût yanî ew ê ku ji hed derbas dikin. Sînorê Xwedê derbas dikin. Yanî heqê îlahtiyê, heqê îbadet û qanûnçêkirinê yê Allah e, yê wî bi tenê ew radibin vî heqî ji xwe re dibînin, vî heqî ji Xwedê distên eva hed derbas kirin, sînor derbas kirin. Sûretê Nehl ayeta 36 a. Di ayeteke dinê de Xwedê Teala wiha dibêje, Wa ma erselna min qeblike min resûlin Ya Muhammed beriya te me ti resûlek nejiyandiya îlla me ev jê re wehî kiriya. Îlla nûhî îleyhî me jê re wehî şiyandiya enno la îlahe îlla ena. Ji Allah pê ve ti îlah nînin, ji min pê ve ti îlah nînin naxwe fe'budûnî îbadet ji min tenê re bikin. La îlahe îlla ena, ji min pê ve ti îlahê din nîne, naxwe fe'budûnî, îbadet ji min tenê re bikin. Yekê gotê me Allah çi ye seyda? Allah navê wî zatê ku wacibul wucûd e. Allah navê Rebbê alemê ye. Ew zatê ku hebûna wî wacibî ye, ezelî ye û ebedî ye, ji berê ve heye û heta hetayê wê hebe û heft sîfatê qedîmî ku jê re hene, dibihîzê, dibînê, xeber didê, îrada wî heye, tişta dixwazê, yanî heft sîfatê bi çi wesfê kemalê ku jê re hene, navê wî zatê wacibulwucûd, ew zatê ku hebûna wî wacib jî navê wî Allah e. Naxwe we kulu resûlin çiqa resûlê ku heye yebde'u da'wetehu bi dest dawa xwe dike ji qewmê xwe re ewil ji qewmê xwe re dibêje çi? Bil emrî bi tewhîdil uluhiyetê emrê wa dike bi tewhîda uluhiyetê yanî ku bi îlahtiya Allah bi tenê qebûl bikin. Her wekî ku Nûh û Hûd û Salih û Şueyb evana ku digotin ya qewmî i'budullaha ma lekum min îlahin geyruhu Ey qewmê min îbadet ji Allah re bikin, ji Allah pê ve ji wî pê ve ti îlahê we nîne. Sûretê A'raf ayet 59 û Sûretê A'raf 65, Sûretê A'raf 73, Sûretê A'raf 85. We Îbrahîm e û ya Muhammed behsa Îbrahîm jî bike. İz qale li qewmî we'dê ku Îbrahîm ji qewmê xwe re gotibû, I'budullaha îbadetê Allah bikin wetteqûhu û teqwayiya wî bikin. Sûretê Enkebût ayet 16. Û Xwe Teala wa enzele ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem Xwe Teala ji Muhammed re jî ev wehî şiyand got çi? Qul tu bibêje ya Muhammed ji wa re, Înnî umîrtu muheqeq emr û fermana min hatiye kirin en a'budallaha ku ez îbadet ji Allah tenê re bikim û muxlîsen lehu dîne û ez dîn jê re xalis bikim. Yanî di dîn de ez kesî dî tevlî wî nekim, ez dîn ji Xwedê tenê re xalis bikim, ez ji wî tenê re îbadet bikim. Sûretê Zümer ayet 11. Yekî gotiye ma Rebbê alemê bi kê re xeber dide seyda? Rebbê alemê wehyî ji pêxembera re dişênê bi wasîta Cebraîl. Xweda Teala ji Cebraîl re dibêje. Cebraîl jî tênê wehyê ji pêxembera re tênê. Û Xwedê Teala bi Hezretî Mûsa re jî ştexiliya. Loma ji Mûsa re tê gotin Kelîmullah. Ê ku Xweda pê re xeber daya. Erê wekî dî Xwedê Teala bi ti însanekî re naştexilê îlla bi riya wehyê. Îlla bi wehîkirinê bi riya wehyê diştexilê û xilas wekî dî bi ti kesî re naştexilê. Û bi Hezretî Mûsa re ştexiliye û xilas. Îdî ya wî ştexaliya wî îdî bi çi şeklî ya wê dê nizanin. Û dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya Umirtu. Emr û fermana min hatiye kirin en uqatîle nasa, ez bi însana re herbe bikim, ez bi însana re şer bikim, Xwedê Teala emrê min kiriye ku ez şer bikim. Heta yeşhedû en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resûlullah. Heta ku şehdeyê bidin ku ji Allah pê ve ti îlah nînin û Muhammed Resûlê wî ye. Naxwe heta ku la îlahe îllallah Muhammed Resûlullah nebêjin ez ê bala şer bikim. Divê ku însan hemû bi vî tiştî bawer bikin û qebûl bikin. Bê ji Allah pê ve ti îlah nîna, yanî ji Allah pê ve yekî ku qanûna çêkê, yekî ku nîzam û sîstema bidê ber xelkê, yekî ku emr û fermana bidê ber însana ji Allah pê ve kes nîna û Muhammed Resûlê wî ya. Wehdê ku ev tişt gotin, Êdî ez hingî bare şer nakim, xwîna xwe û malê xwe ser min muhafeze dikin. Yekî gotiye çima tu ji bo yê xwe qewmê xwe tu tiştekî nakê şikira were seyda. Belê. Avaya riya dawa pêxembera ku me Qur'ana Xwedê û hedîsê pêxember û dînê îslamê ku me ji însana re got, Tişta qenca ku em însana dawet bikin bal va weke ku pêxembera dawa xelkê kiriye bal va. Ku em dawa wan bikine bal dînê îslamê va. Gava însana dînê Xuda nas kir, îslama heqîqî û rastî nas kirin û hatin xwe bi dînê Xuda bi rastî girtin, hingî xilasiya dinya û axiretê ya. Xilasiya dinya û axiretê ew a ku em jî şopa pêxembera û riya Quranê em bimeşênin, em vê riya îslamê ji xelkê re bêjin, di dinya û axiretê de a kar û qezenc ev a. Em vê heta zimanê me digerê înşallah em dibêjin. Naxwe însanê bi aqil û balix ewil wacibê wî, wezîfa wî, tişta wacibê li serê çi ya? Wa ewwelu wacibin alel mukellefî, tişta ku li ser mukellefa ewil a wacib çi ya? Ne li mêj û rojî ya. Ya ewil ev e, şehadetu en la îlahe îllallah. Ji Allah pê ve îlah nîne. Ji Allah pê ve ti îlahekî ku em jê re îbadet û taat bikin nîna. Ji Allah pê ve yekî ku qanûn û nîzam û sîstema çêkir bide ber însanan jî pê ve em kesî dî qebûl nakin. Wel emelu biha û mana la îlahe îllallah em bawer bikin û peyre em pê emel bikin. Naxwe bi gotinê tenê jî çênabe divê ku em pê emel bikin. Qala Teala, Xwedê Teala Rabbê Alemê di sûretê Muhammed ayeta 19 de wiha dibêje, Fe'lem ennehu la îlahe îllallah, Zaniba, bawer bike, yeqîn bike ku ji Allah pê ve ti îlahê dun nîne, ti îlahekî dî nîne, westexfir li zenbike û ji bo gunehê xwe jî teleba efwê bike, efwa gunehê xwe ji Xuda bixwaze. Erê, em însan, em çima îro di vê nexweşiyê de ne? Misliman îro çima di vê nexweşiyê de ne? Dinya alem bi yek carê çima di vê nexweşiyê de ye? Ji ber ku me dev ji dînê Xuda me qeraya, îdî Xwedê Teala jî van bela û musîbeta bi ser me de dişêne. Me dev ji qanûnê Allah, me dev ji qanûnê Rebbil Alemîn, me Quran, me dev ji Quranê qera, me çû qanûnê kafira, Me çû demokrasî û laîqliq û komunîzm û sosyalîzm ev qanûnê kafira me çû anîne nav xwe de, dema got em ê bi vênakê dinyaya xwe bimeşên û îdare bikin, ji xwe axiret ji destê me çû û dinya jî dinya jî hal û bi şer û pevçûn û nexweşiya qanûnê kafira divê got em red bikin. Demokrasî, layîqliq, komûnîzm, sosyalîzm bê çiya bi qanûnê Ewropayê ê kafira divê ku em wana ji nav xwe bavêjin û em dîsa vegerine li ser Qur'ana Xuda, li ser qanûnê Xuda, li ser şerîeta Îslamê. Naxwe ewil yekî ku bixwaze misliman bibe em ê emrê wî bi çi bikin? Wa ewwelu ma yu'meru bîhî, Tişta ku ewil em ê wî emrê bikin yê ku bixwaze misliman bibe, en nutqu bişşehadeteyn, ewil em ê bi kelîma şehadetê biştexile, eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Naxwe fam bû ji vê nakê fetebeyyene min haza enne tewhîdel uluhiyetî, tewhîda uluhiyeta Allah huwe meqsûdu da'wetir Rusûlî, yanî meqsad, meqseda dawa Resûla çi ya? Meqseda dawa Resûla ku uluhiyeta Allah em bidine qebûlkirin, yekîtiya uluhiyeta Allah em qebûl bikin. Îdî çima ji vê re tê gotin? Tewhîda uluhiyetê ku li'enne el-uluhiyete wesfullahi teala. Uluhiyet wesfa Xwedê ya. Mesela bê la îlaha ti îlah nîn ji Allah pê va. Yanî heqê îlahtiyê ji Allah tenê rê wesfa Xweda ya. Em vê wesfê divê ku em nedine ti kesî din. Eddalu aleyh ismuhu teala Allah. Ji xwe mana Allah ew ê ku îlahtî heq kiriya. Naxwe xwe Allah mana ew ê ku xwedî uluhiyet e yanî îbadet jê re tê kirin. Allah yanî ew ê ku îlahtî heq kiriya. Yanî îbadet ji wî tenê re tê kirin, ne ji ti kesî dî re tê kirin. Allah mana wê ku xwedî uluhiyet a, navê wî zatî ya. Loma jî bê bi ti îlahê din nînin. Bila kesekî din dawa îlahtiyê neke. De êdî vê îlahtiyê yan eşkere eşkere dawa dikin. Weke ku Firewn gotin, Firewn ji qewmê xwe re gotin, La a'lemu lekum min îlahen xeyrî, Ez ji we re ji xwe pê ve ti îlahekî din nas nakim. Yanî ji we re ji min pê ve ti îlahê din nînin. Û gotibû wa ena rabbukum el a'la, Ez Rabbê we yê herî mezin im. Mezin e. Firewnê Misrê eşkere eşkere gotibû ez îlahê we me, ji min pê ve ti îlahê we nînin. Mana ku ez îlahê we me, yanî ez ê rê bidime ber we. Ez ê fermana li we bikim. Ez ê tişna emir bikim, tişna yasaq bikim. Ez ê qanûn û nîzam û sîstema li ser we çêkim. Haydî dewletê niha ê dinyayê avan serok û mezinê dinyayê eşkere eşkere nabêjin ez îlahê we me. Ji miletê xwe re nabê em Reb in, em îlah in. Lê belê Hal û hereketên wan yê îlahtiyê ne, dawa îlahtiyê ji xwe re dikin. Divê demokrasî, divê hakimiyet ji milet re ya, divê layîqliq, divê bila dîn eleqa xwe ji îşê dewletê newêne, yanî dewlet çi qerarê bide esil dewlet a. Yanî divê ferman ser fermana dewletê re, ê dewlet kî ya? Ew çend zilamê wê derê ne, divê em ê qanûn û nîzama çêkin, di wê meclisa xwe de em ê bê kê qebûl kir, kê qebûl nekir esil ew e. Tişta ku di vê meclisê de derbas bû, kes nikare eleqa xwe pê nîne. Bê bila dîn eleqa xwe me nênî. Ê xwe yê dîn kî ya? Allah a. Yani bê bila Allah eleqa xwe ji îşê me newênî. Me çi qanûn û nîzam derxistin, bila Allah bila eleqa xwe me nênî. Ava dawa îlahtiyê dikin. Em xilas kir. Belê seyid. Û ji vê re tê gotin tewhîda îbadet. Yanî di îbadet de em ji Allah tenê re îbadet bikin. Çawa bi îtîbarî enne el-ubûdiyete wesful abd. Ubûdiyet yanî ebdîtî ev jî wesfa me ebda ye. Yanî em divê ku ebdîtiyê ji Allah tenê re bikin. Heysu innehu yecibu wacib aleyhi li ser ebda en ya'budallah ku îbadet ji Allah re bike muxlîsen fî zalike û xalis be di vê îbadetê xwe de. Çima li hacetihi ila Rabbî îhtiyacayî ba Rabbê wî ve heye we feqrihi îleyhi û muhtacê ba Rabbê xwe ve ye. Şeyxulislam Îbnu Teymîye Xwedê rehma xwe lê ke wiha dibêje, Bê we'lem zaniba enne feqrel ebdî îlallahi îhtiyaciya ebd bi bal Allah ve çi ye? Mesela em muhtacê Allah in. Yani mana ku em muhtacê wî ne. Mana wî çi ye? Yani ku em îbadet jî tenê re bikin. Yani en ya'budullaha îbadet ji Allah tenê re bike û la yuşrike biya şeyin tiştekî neke şirîkê Allah. Yani bi Allah re ku ez ê şirîka ez ê çêkim, ez ê bi Allah re hin ji hineke dî re îbadet bikim qîma Xwedê nayê. Yani ez ê di tişna de biya Allah jî bikim. Lê ez ê di tişna de biya nefsa xwe jî bikim. Ez ê di tişna de biya bav û kalê xwe jî bikim. Ez ê di tişna de biya urf û adetê welatê xwe bikim. Ez ê di tişna de biya qanûn û nîzamê taxût û qanûnê dewletê demokrasî û layîqliqê komûnîzmê û sosyalîzmê ez ê bikim. Qîma Xwedê ji vê re nayê. Leyse lehu nasîrun. Ê weke Xwedê nîna. Got qiyas lê werê kirin. Yanî yekî weke Xweda nîna heta ku. Berberiyê bi Xwedê re bike. Aha. Lê belê lakin yuşbiyu min ba'dil wucuhi hacetel cesedî île taamî we şerabî. Yanî em karin halo bikin. Bê çawa îhtiyaciya însana bal xwarin û vexwarinê ve heye, eynî wilo îhtiyaciya însana bi bal îbadetê Allah tenê ve, ku îbadet ji Allah tenê re bike. Lê belê di navbera wan de gelek ferq hene. Heqîqeta qelb Qelbê wî û rihê wî ya. Yanî ebd însanek bi çi ya? Bi qelbê xwe ya û bi ruhê xwe ya. Ê wehiye la salaha leha illa bi îlahîha. Ev însan yanî qelb û ruh çênabe îlla îlahê wan. Îlahê wa kî ya? Ê ku ew qelb xuluqandiye, ê ku ew ruh xuluqandiye kî ya? Allah e. Allah ellezî ku la îlahe îlla huwa. Yanî qelbê însanekî, ruhê însanekî bi çi têr dibe? Bi îlahtiya wan. Gerê îlahê xwe nas bikin. Rabbê xwe nas bikin. Got jî bê be ti îlah nînin. Naxwe fela tetmeînnu fi dunya îlla bi zikrihî. Naxwe qelb û ruh di dinyayê de got ne bi zikra Xwedê bê, ne bi bîranîna Xwedê bê mutmeîn nabê, rehet nabê. Welew hasale lil ebdî lezzatun we sururun bi geyrillahî her çiqa ji ebdekî re hinek keyfxweşî, hinek lezzet bi xeyrî Allah cana çê bibin jî, fela yedûmû zalîke ew ne berdewam ye. Yanî însanek diçê bi xeyrî Allah cana keyfê dike, lezzet û te'mekê dibînê lê belê ev lezzet û te'ma wî ne berdewamî ye. Yanî dewam nake. Bel yenteqîlu min new'in îla new'in. Ji wî new'î diçê new'ekê. Mesela bêhna wî ji xwarinê teng dibe diçê. Mesela adiza ji bo ku Xwedê nas nake weke va kafiran. Bêhna wan teng e dibê ka em ê çilo xwe herdinênin, em ê sebra xwe bênin. Dibê ka em ê hene gezmaxê. Ê wê kêlîkê gezmaxê bikin bêhna wan ê teng bê ka em ê êdî xwarinekê bixwin. Ê bi wê xwarinê jî hinekî wê behedinin, ka êdî bi şiklekî din, ka zê erebeke xwe bikirim, ka zê cilekê xwe bikim, ka zê filan tiştî bikim. Yanî ji wî newî çê wî newî evane ne berdewamî ne. Ji wî şexsî bi çê bal şexsekî dî ve û wilo berdewam dike lê belê huzûra wî însanî a wî ebdî bi çi ya? Mutmeînbûna qelbê wî, huzûra qelbê wî bi zikirê Xuda ye. Wa me îlahehu, îlahê wî, fela budde lehu minhu fî kulli halin. Her kêlîk îlah îhtîyaca me bal bi heya. Her wext û îlu eynema kane fehuwe me'ehu, em e li ku dê bin, îlahê me î bi me re ye. Naxwe her kêlîk dibê ku em Xwedê bêne bîra xwe. Wa kane haze new'u mine tewhîdî, ha ev şeklê tewhîdê huwe mewdû'u da'weti rusûl, ji xwe cihê dawa Resûla jî, mesela dawa Resûla jî ev a. Çima li'ennehu'l asasu lezî, ev e ew asas û bingeha ku tubne aleyh cemî'ul e'malî, emel hemû li ser tewhîdê ava dibin. Wexta ku tewhîda uluhiyetê qebûl nekiribê, yanî ji Allah pê ve ti îlahê din qebûl nekiribê, hingî çi emel jî kiribê emelê wî beredayî ya. Û bidûnî teheqûqîhî, bê teheqûqa tewhîdê, la tesihhu cemî'ul e'malî, emel nasalihin, kêr nayên. Feinnehu ev tewhîda uluhiyetê, îza lem yeteheqeq, wextê ku ew ne bi cih bê, hasala zidduhu, ziddê tewhîdê çê ku şirk a. Wê şirk çê bibê. Ey Xwe Teala jî gotiye çi di ayeteke dinê de suretê Nîsa ayeta 48 û 116 de gotiye Innallaha la yaghfiru en yushrake bihi Xwe Teala efû nake ku şirk jê re were çêkirin. Xwedê Teala şirîkê ku jê re were çêkirin wî gunî efû nake. Yanî bê ji xeynî Allah ez ê îbadet û taet ji hineke dî re jî bikim Xwe Teala vî gunî qebûl nake. Yanî gava bê tobe bimrê, Xwe Teala vî gunehê wî efû nake lê hê bi saxîtî li dinyayê tobe kiribê, poşman bûbê, ji wê şirka xwe vegera bê, hingî wê Xwe Teala wî efû bike. Di ayeteke din li sûretê En'am ayeta 88 de Xwe Teala dibêje, Welew eşrekû, eger vana şirîk çê bikin, lehabita enhum ma kanû ye'melûn, ewqa emelê ku kirine wê bişewtê. Ayeteke din sûretê Zümer 65 Le in eşrekte ya Muhammed Ya Muhammed heke farazan ku tu şirîka çê bikê le yehbetanne emeluka emelê te hemû wê bişewtê we le tekûnenne minel xasirîn û tê bibê ji wayê ku xisar kirin. Yanî însanekî ku şirîka ji Allah re çê bikê ew wî çiqa emelê qenc kiribê jî emelê wî hemû dişewtê. Mezin can hinek însan pirsin ya dê mana xwe va kafira ev qenciyê wa ma wê çi biwa werê ev qa qenciyê wa mana xwe boş e yanî mana xwe feydê jê nabînin kafir jî hinek qenciya dikin li vê dinyayê û mesela alîkariyê ji hineka re dikin menfîeta wa ji hineka însana re heye tiştê qenc dikin. Tiştê baş dikin tamam. Kafir dibe ku li vê dinyayê camêrîkek kiribê, qencîkek kiribê, aliyekî kiribê, bi ziyareta hineka kiribê, bi ser aqrebayê xwe de çûbê, bi hawalayekî ve çûbê, rêkek çêkiribê, sinetekî ku însan fêdê jê bibînin dibe ku kiribê. Lê ji ber ku Şirîk ji Allah re çêkirine, înkara Xuda kiriye, qanûnê wî qebûl nekiriye, tewhîda uluhiyeta wî qebûl nekiriye, emelê wî hemû dişewitê, li axiretê ti xêr jê re namênê. Ha li vê dinyayê heqê qenciya wî Rebbil Alemîn wê bidiyê de û di diyê de jî. Çav dayê de, guh dayê de, dest dayê de, ewqa nîmet danê de, rizqê wî fereh dikê, wê nexweşî belane ser, ser bidê alîkî. Heqê qenciya wî li dinyayê wê bidê de, lê li axiretê tiştek jê re nîne. Welianne haza new'a mine tewhîdî, ev şeklê tewhîdê, ev texlîtê tewhîdê huwe ewwelul huqûqil wacibetî alel ebdî, huqûqê wacib, Ewil hiqûqê wacibê stû me de çi ya? Ku em tewhîda uluhiyetê bikin. Yanî heqê Xwedê stû me de çi ya? Ku em îlahtiya wî qebûl bikin, em bê ji wî pê ve ti îlahê din nînin. Naxwe zulma mezin çi ya? Ku em uluhiyetê, heqê îlahtiyê, vê wesfa îlahtiyê em ji Xwedê bistênin ku em bidine yeke din, em bidine hineke din ev zulma mezin ev a. Haydî însanê dinyayê em behsa vê zulmê nakin, em diçin behsa zulma şiklekî dî dikin ku ez malê yekî bixwim, ez malê yekî jê bistênim yan ez ziyetê bidimê de û ez lêxim. Ta ev jî zulm a, ev jî guneh a. Îslam vê jî qebûl nake. Lê belê ka ewil hiqûqê Xweda, heqê îbadet bidine Allah ku ji wî Ji wî tenê re îbadet werê kirin, ji wî pê bi îbadet ji kesî dî re newê kirin. Zulma mezin ew e ku em şirîka ji Xwedê re çêkin. Behsa heqê xelkê na, heqê Xwedê nakin, diçin behsa heqê xwe dikin. Ka ewil heqê Xwedê bidê da, ku te heqê Xwedê dayê da, wê heqê te jî werê dayin. Zulma ku tu dikê, tu behsa wê zulmê nakê, lê zulma ku li şexsê te hatiye kirin, tu behsa wê zulmê tu dikê. A zulma mezin ev a ku li ser erda Xuda îbadet ji hineke dî re were kirin. Ku li ser erda Xuda qanûnê Allah newne qebûl kirin, qanûnê demokrasiyê, ê layîqliqê, ê komûnîzmê, ê sosyalîzmê ev qanûn wene qebûl kirin, ha zulma mezin ev a. Ji xwe ji bo vê yekê ew zulma piçûk jî tê kirin. Ji ber ku zulma mezin hatiye kirin, Zulma mezin çi ya? Ku me qanûnê Allah, şerîeta Xuda, Qur'ana Kerîm û hedîsê Pêxember aleyhîsselatu weselam ji bo ku me rakirin û me betal kirin, me ev zulma mezin ji bo ku me kir, îdî Xwedê Teala jî ra îdî Xwedê Teala jî vê zulma dinê piçûk Xwedê Teala îdî bi destê hinek zalim û kafiran bi me dê tehm kirin. Zulma mezin ji bo ku me kiriya, Em diçin qanûnê demokrasiyê, ê layîqliqê, ê komûnîzmê, ê sosyalîzmê, em diçin tênin ji nav kafira di nav xwe de bi cih tênin. Me ev zulma mezin me kir, îdî Xwe Teala jî bi destê va kafir û zalima îdî li dinyayê vê cezayê henê bi me tê kişandin. Kengî me hiqûqê Xuda me dayê da, wê hiqûqê me jî wê pê re werin. Her wekî ku Xwe Teala gotiya di sûretê Nîsa ayet 36, We'budullaha gelî însane îbadetê Allah bikin we la tuşrîkû bîhî şeyen û ti şirîka jê re çênekin we bil walîdeynî îhsanen û bi dê û bavê xwe jî qenciyê bikin. Êzina Ewil behsa dê û bava nekiriya. Ewil behsa xwe kir ku îbadet ji Allah tenê re bikin, şirîka jê re çênekin, peyre bi dê û bavê xwe re ku qenc bin. Ya tu îbadet ji Allah re nakî, tu şirîka ji Xwedê re çêdikî, lê tu behsa hiqûqê xwe dikî, tu dibê de ka bila hiqûqê me were cih. Ya ka te heqê Xwedê dayê de heta ku êdî hiqûqê te jî pê re were. Ve qale teala weke niha tu li mala yekî tu mêhvan bî. Tu li mala yekî mêhvan bî. Wextê taştê ye lo. Wext wextê firavînê ye. Gom hûn mêvanê yekî bî ma xwediyê malê taştê firavînê ma nadê hûn. Tu çî bûyî wê aveke te bênî. Taştê danî ber ma Û zaroka wî di van de ket. Yan agir bi mala wî ket. Yan gur kete nav pezê wî û sewalê wî de. Yanî îşekî wilo nexweş. Yanî em ê wilo mînak û ornek ke wilo em ê bênin ji bo ku wilo bi serê me bikeve. Ya di wê kêlîkê de tu li malê yî, tu mêvan î û mosîbetek û belak ke wilo hate serê xwediyê malê, Ê wê kêlîkê tu bê wela naçime bi wî agirê xwediyê malê. Ez agir natefin ez ê taştiya min wela heqê min e bila heqê min ji destê min neçe. Ka taştiya min? Ka zo tu ji xwediyê malê re bêne ka zo taştiya min bêne. Heydî ma ne heqê min e. Ya ew agirê bi malê ketiye. Pes ketiye nav gur ketiye nav pes de zaroka wa ketiye nav agir de ser ban ketiye. Tu behsa hiqûqê xwediyê malê nakî. Tu behsa pey taştiya xwe ketiya. Jehrê tu bixwî. Hema taştê nexwe. Ma ne wilo? Belê sîde. Ya ka hena wana bi hev re hiqûqê xwe diyê malê muhafaza bika, piştre ku we mal we xilas kir bi hev re hûn ê taştê jî bixwin hûn ê firavînê jî bixwin. Hay demê alo bikin. Di mala Xwedê de, di erda Xwedê de, di kaînata Xwedê em e li ser erda Xwedê ne. Em ava Xwedê divexwin. Em nefes û oksîjena ku dayê em disênin. Çavê ku dayem pê mêzênin, guhê ku dayem pê dibihîzin, zimanê ku dayem pê diştexilin, destê ku dayem pê îş dikin, lingê ku dayem pê diçin û tên. Xwe Teala di vê dinyaya xwe de ev qe nimet dane ber me û ji me xwestiye ku bê ji min tenê re îbadet bikin. Heqê min ew e ku hûn ji min tenê re îbadet bikin. Em vî heqê Allah nadinê de em pey heqê xwe Em pey heqê xwe dikin. Ka ewil heqê Xwedê bidî de wê hiqûqê te jî wê pêre pêre wê werî. Û sûretê Îsra ayet 23 dîsa Rabbê alemê wiha gotiya Wa qeza rabbuka Rabbê te hukm kiriya. Rabbê te qerar daye gotiye çi Ella ta'budu illa iyyah Ji wî pê bi îbadet ji kesî dîre nekin we bil walîdeynî îhsanen û bi dê û bavê xwe re qinciyê bikin. Dîsa sûretê En'am ayet 151 Qul tu bibêje ya Muhammed ji wan re, Tealew werin etlu ma harrama rabbukum aleykum Werin tiştê ku Rabbê we li ser we heram kiriye ez ê ji we re bixwînim, ez ê ji we re bibêjim. Ka Rabbê we çi li ser we heram kiriye ez ê ji we re bêjim. Ew çi ne? Ella tuşrîkû bîhî şey'en Goş ti tiştî jê re nekine şirîk we bil walîdeynî îhsanen û bi dê û bavê xwe qencîkar bin, qenciyê bikin. Erê. Ez ina ewil Xwedê Teala vê tiştî ji me re dibêje. Me dev ji vê qereha, me dev ji qanûnê Xwedê qereha ne, em vê de ka bila taştiya min were ber min. Weke mesela wê. Divê bila heqê min tamam ser çava heqê ku heq e. Lê ka bi vê heqê xwe re tu behsa heqê Xwedê jî tu dikê? Tu pê re pê dibî ez ê komûnîzmî ez ê. Tu pesnê tu bê ez komûnîst im. Tu bê ez sosyalîst im. Tu bê ez demokrat im. Tu bê ez layîqliq im. Yaw tu bê ez demokrasî tu bê ez ê bi demokrasiyê hiqûqê xwe ênim. Mesela heta tu hiqûqê xwe tu bê bi demokrasiyê. Demokrasî zulm a, demokrasî kufr a, demokrasî şirk a. Tu bê ez ê ji Xwedê re şirîka çêkim. Ez ê zulma mezin ez ê bikim. Zulma mezin çi ye? Ne şirk e, la zulmun azîm in. Tu bê ez ê bi demokrasiyê ez ê xwe gihênime heqê xwe. Ne, ne mimkun e, çênabe. Demokrasî zulm a, demokrasî kufr a, demokrasî şirk a. Layîqliq mana wê ew e ku dibê bila Xuda eleqa xwe bi îşê min newêne. Ya di mana Xwedê de dibê bila Xwedê Teala eleqa xwe bi îşê min newêne ya. Te dibê layîqliq çi ye bila dîn eleqa xwe ji dewletê newêne. Yanî dewletê çi qerar da, çi qanûn derxistin bila dîn eleqa xwe min nêne. Dîn kî ye dîn? Xwediyê dîn Allah a, Rebbil Alemîn a. Yanî bila Quran, bila qanûnê Xwedê eleqa xwe min nêne. Allah Allah. Di mala Xwedê de dibê bila bila Xwedê eleqa xwe min nêne. Weke te herê mêhmandarî mala yekî agir bi malê ketiye Xwediyê malê tê dêl te dike bê wera em bi hev re agir bixemirênin. Tu bêya îstiraheta min xira neke ez ê ji xwe re razim. Xewa min min neba. Ez ê ser taştê dima. Taştiya min min neke jehr. Ya subhanallah tu çi dibêje ya? Allah Allah. Eynî weke vê meselê ye. Wa axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê li min ku Rabbê alemê.